Ji Qamişlo mêvanekî min heye ku parêzer e û li ser van dosyeyan jî kar dike, birêz Fehed Dawud. Kak Fehed roj baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Roj baş mamoste Nalîn, silav û rêz. Silav û rêz. Ji wê serjimêriya 62yê. Li gorî wê ev dosye li ser çend beşan hate dabeşkirin. Yanî li cem me dosyaya Ecnebiya biyaniya heye, heye ku jê re dibêjin mektûmil qeyd. Di navbera van her dukan de çi cudahî hene û muameleyên her dukan niha bi rê ve diçin? Mamoste destpêkê spasiya kanata Rûdaw ku ev derfeta wilo girîng ji bo vê jimarê da min. Tu bi xêr hatî. Em ê destpêkê destpêkê em ê bêjin qanûna Sûrî a Ehwal Medeniya jimar 13 2021 çi gotiye ji bo mektûmîna? Gotî çi kesekî ku bavê wî na ew bavê wî û dayika wî na muwatin bi wê ji mafê wî na bi nasnameyê bistînin. Ihsaa 1962 Ev behsa ahanê dema ku çêbû gelek kes bê nasname man û mafê wan a yanî mehrûm bûn ji heme hiqûqê xwe yê medenî û îctîmaî û siyasî. Belê. Li vir li cem me ev behsa ahanê di rojekê tenê çêbû. Ew roja hanê nikarîbû bixetîne muhafeza Hesekê bi taybet. Li cem me du fîe çêbûn, fîa el-ecanib navê we hat naskirin, ecanib el-Heseke û fîa di dua mektûmîn el-qeyd. Ecanib el-Hesekê li vedekê ji 1962 heta 1964 sicilat ji war çêkirin û li ser nivîsandin sicilat Sicilat ecanib el-Hesekê. Dan wan şehadet terîf bi rengê sor dan wana û ihsaek ji war çêkirin, teban îlam nekirin û jimara wa çiqasê ye. Em bên fîa di dua û a gelkî giring mektûmîn el-qeyd. Mektûmîn el-qeyd tiştekî wa tune bû, ji xeyrî kaxetek spî ji muxtar didan wan navê ew şehadet terîf Bes bê nasname qanûn in yanî tu wicûda wî na tune yî. Heta dema ku zewicîn jî ez bawer im li mehkema jî li dadgehan nedihatine tomarkirin. Na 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 ne ne zewac ne zewac û bi îtîbar zewac heqek ji hiqûqullah in ew jî mehrûm bûn jê û zarokê xwe bisecilînin û telîm jî telîm jî me digot me bên li ser vê xalê jî bisekinin gelekî girîng ev xala hanê a ku ji her tiştî mehrûm bû zarok zaroka ku çê dibe Ji her tiştî mehrûm e, ji çûna medreseyê heta ku karibe zarok here medreseyê. Diva bû ku di refê yekê de nasnama gijêr çêbibe şehadet terîf cem muxtar wê here fer'il emnê siyasî heta ku karîbaya çûba sifê yekê bixwîne. Eva ya destpêka ku ji wek dibêje ji asarê tiştê ku mektûmîn li qeyd hatî serê milet. Çend di hejmara wan kak Fehed yanî niha li Rojavayê Kurdistanê çend Kurdê me her bê hîç belge ne yanî mektûm in. Mamoste 2011 di 2011 mersûmê 49 derket çi kesekî ku ecnebî bû Li wê dekê nasnama xwe stend lê li di notî de di elfê 2000 de xelk gelek jê derge der yanî koçber bûbûn ewana heta roja îro ew nasnameyê sor jî bware ne lê ti cinsî nestendine û nasnama xwe nestendine. 2012 de vaya me got ji bo ji bo ecanib li Hesekê ji bo mektûmîna tiştek ji war derneket yanî mersûmê 49 wan neşemiland. Baş. 2012 de bi yani tiştekî wilo bi dizî bi dizî yani sirrî belax wîzarî ew temîm derket reqam jimara wê na 404 gotin eno çi kesekê ku mektûm hebe kare icraatin hene jêr dibêjin ya yekê beyan mektûmiyê ji cem muxtar suretî wîna suretê zarokê wîna ser û qerar zewac yanî sek zewac ew jî di nav de be û neseba zarokê wî na û avaya wê here mudîriya Hesekê mudîriya Hesekê taban li vir em gotinek jî heye dîtin dîtin muşahede divê emîn sicil li medenî lê binere wî bibîne çi kesekî gotin dilê vê dosyeyê di divê lê binere. Dire Wizaret Daxiliyê. Wizaret Daxiliyê li vir dişîne Fer'il Emn Siyasî. Yanî bêtir girêdayî meselek emnî in û heta muwafeqa emnî neyê çê nabe. Nikare axe. Niha rewş çawa ye? Yanî piştî ketina wê rejîmê ev serê salekê ye ku guhertin li Sûriyê heye. Em nêzîk dibin ji salekê. Teamula hikûmeta niha li gel vê dosyeyê çawa ye? Bi rastî mamoste divê vê mero piştî heştê mehê mero karibim melefê mektumîn el qeyd melef el ecanib bi girê di bi el edale el întîqaliye. Mixabin heta roja îro heta roja îro ti kes behsa wêna nake yani pir girêdayî ji 1962 ev kesana heta niha yani 63 sal Di bin vê zilma hanê de û ev zilma hal wa hatî û te'del wa hatî em karin têxin girê din bi el-edale el-întîqaliye ve bi bin xala cebir we darar heta roja îro tiştek tune ye em bi hêvî ne ku karibe têkeve hundirê edale We bi xwe seredana we bi xwe seredana wezaretan kiriye we seredana Şamê kiriye we dengê xwe gihandiye wan weke parêzer. Ev xwe li vir du şeq jê hene. Şeqê yekê hey'a qanûnî a meclisê gelek serdan dan wana û muzekerak nivîsandin bi taybet ji mektûmîna re ku karibin çawa aliya ku wana bikin muwatin. Ez berî demekê nêzîk çûm wîzara daxiliyê. Me serdana wana kir heta roja îro yanî dosyeyê me gelek li wir hene. Di Wîzara Daxiliyê de û berî heştê mehê muwafeqê wana jî hatibûn, muwafeqê emnî jî hatibûn. Lê heta roja îro ti ti yanî ti helek jêr nehatî danîn. Li vir jî em ê bên ser xalek gelekî giring. Li cem me di yanî doseyê muamelatê mektumîna de di fîe ew jî hene. Fîê hene eno bav û dê muwatin in û zarok mektûm il qeyd in. Ewana dema ku ez çûm wîzarê ku va em ê em ê wana cuda bikin wa ferz bikin ji ê di ê di fîa di dua ê ku leyse lehum usûl yanî usûlê wana tune ne usûlê wa tune ne ew jî danîn terefekî teban gelek dosyeyê em hene li wê dekê ê ku usûlê wana hene wê niha dest pê bikin wana daxînin wê tenfîz bikin ema ê ku usûlê wana tune ne heta roja îro Tiştek ji bo wan hatine ye. Xalek gelekî giring ez dixwazim ser bisekinim. Kerem bike. Gelek ji van gelek ji mektumîn li qeyd li Ewropa hene. Wextê koçberî çêbû hemil wek dibêjin koçber bûn li Ewropa hene. Ji ber gelek gelek îtîsal ji mir tê ji Ewropa ji bo vê ji bo vê vê jimara gelekî giring. Ne paspora Ewropî bar heye û ne ne nasnama Sûrî bar heye. Yanî li wir di zindanekê de ne, nikarin derkevin, nikarin bên Sûrî yanî nikarin bên Sûrî, nikarin biherikin. Ez em çiqasî ji war li sexerata digerin tune. Em got wa belkî muracea sefara Sûrî bikin, lê mixabin sefare jî hîn û berê jî niha yanî bi şertekî girêdayî divê çêbûbûna va Va kesa divê li bajarê Ewropa be. Lê çêbûna wan li bajarê Qamişloyê ew li Rojavayê Kurdistanê. Heta niha tiştek ji bo vana jî tiştek çênebû. Ji bo her du fîê te behs kir, her du curê ku te behs kirî. Te got gelek dosyeyên ku tu li ser kar dikî niha li Wezareta Navxwe heye. Çend dosye ne? Tu dikarî bi hejmareke nêzîk ji min re bêjî çend dosye ne ku niha wisa mane, nehatine çareserkirin? Mamoste destpêkê min gelek çêkirin dosyeyê li vir yanî min gelek malbat li vir me hiştine nasnama xwe bistînin. Na yên ku niha yên ku niha yanî wisa daliqandî mane li Wezareta Navxwe ji piştî heştê meha 12 2024. Ê min tenê ez ke parêzer ê min tenê 20 dosye hene ana haliyen li wê dekê ne. Parêzer gelek hene ji xêrî min jî vî karî dikin. Belkî bi sedan e, nizam jimara wana li wir çiqas e ne. Bes ê min tenê 20 dosye ana li wir sekinî mane. Baş e, wezaret çi dibêje? Yanî ji ber çi ev dosye sekinandine di demekê de tu dibêjî yanî muwafeqa emnî jî ya ewlekarî heye? Nizam mamoste yanî wezaret wek dikare bêje ketiye bi erebî dibêje halet min el fewda yanî hîn nizanin ka qanûn tune ye. Niha berî ku heştê mehê qanûn el ehwal el medeniye ew ditebiqandin ji ber ku sîstemek li cem wan hebû sîstema el eman el wahide a berî heştê mehê. Ew sîstemaya yanî nikare tiştekî derbas bike ille di bin siya qanûn el ehwal el medeniyê. Ema ana sîstemek nih anîne, sîstemek nih anîne yanî pir karkerê di gotindirê wê dikar dikin nizanin ser bişuxulin û ê ku rêveberek danîne ez dibêjim ew jî ewa ya gelekî belkî xibra wî na tune ye. Me gelek yanî ez çûm cem wana du car sê car ez wek dibêjin ez muracea wana dikim heta niha tiştek tune ye. Daxwaza we çi ye li vê derê hem bo Wezareta Navxwe hem bo aliyên Kurdî ku diçin danûstandinan li Dîmeşqê dikin? Mamoste destpêkê em got bêtir em dixwazin melef el-mektumîn el-qeyd ne melefekî îdarî wilo bimeş na. Melef el-mektumîn el-qeyd gerek bi girêdayî bi bi el-edale el-întîqalîye. Ji ber ku 63 sal ev mehrûm bû ji ebset heqê xwe. Lê kak Fehed Kak Fehed, ev deste Heyet el-Edale el-Întîqaliya hatiye teşkîlkirin ya dadweriya veguhêz. Min yek ji wan kire mêvan jî berî demekê. Karê wan yê ku ew dosê li ser kar dikin ji sala 1970 dest pê dike. Yanî her binpêkirinek, her yasayek ku berî wê salê be ew li ser kar nakin. Ji bo vê yekê daxwaziya we çi ye, hûn dikarin çi bikin? Mamoste, min got destpêkê em dixwazin vêna girê din bi melef el-edale el-întîqalî. A di dua qanûnek ew fermanek mersûmek derkeve taybet ji bo mektumîna çi kesê gomanin. Mekatib, mekatib xasa çê bibin di emanat sicil medenî li Qamişlo, li Hesekê, li her derê ev ev yanî hesaniyê têxin icraatê wana digo karibin nasnamê xwe bistînin. Çi kesê ku ji derve, çi kesê ku ji derve ê ku diana li Ewropa, em ê çawa karibin, çawa karibin nasnameyê wana ji war çêkin ku karibin vegerin bajarê xwe. Li wir ana asê mane, zindanê de nema karin derkevin. Ne paspora Sûriyeyê ji war derdikeve û ne a Ewropî derdikeve. Û ji marek gelek baş ji tiştê wilo hene, ji kesekî wilo hene ku em karibin bi war bisekinin yanî. Halak însanî behs e. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim Kak Fehed, Fehed Dawud parêzer ji Qamişlo tu mêvanê me bûyî. Spasiya te dikim li ser vê dema ku te daye me. Ev dosye ji dosyên herî giring e ji bo Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê. Spas bo te. Hêvî ser bisekinin. Baş, dest xweş, gelek spas.